Dibê Remezan e, Remezan e, emel tê de ne erzan e. Em ketine meha meha xêr û bereket. Meha tê de çandinê bikî û ûdê bikişînî wê şebab rakî. Meha rojê gelê misilman. Şeva yekê hedîs ser çi dibêje gelê misilmanan? Rê yekê de şevê rojê yekê de rojî dest pê dike. Emelê salih dest pê dike. Xêr û bereketê li cem Xwedê Tealan da ser mileta dibare. Hediye Xwedê Teala dayê ummetê Muhammed aleyhî selatu weselam pê gunê wan afivê. Di vê mehê melûm de ku çi emelê salihî şebab e, çi delînê ku rojê îsên qebûl bibe, ew rojê îsên ecrê xwe û siwabê xwe pir be, em ê her du vê hedîsekê bêjin ser gelê misilmanan. Hedîsa me hîro ser şevê yekê ye. Şevê yekê de Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Heger şevê rojê yekê Xwedê Teala şeytanan girê dide. Ew çi şeytanî mezin e girê dide. Mena pê weswesan bi însanan re çê neke. Mena pê rojê wan li wan nehêrimîne. Îca di vir de alim şoreke xweş dibêjin. Di vê wextê şeytan hatine girêdan, tu nefsê xwe tenê man. Tu nefsê xwe tenê man. Got heger xerabê bikî mana xwe nefsê tê xerab e. Got ewê xwe dûre xerabê xist ew şeytanê wî hate girêdan. Însanê mu'min wextê şeytan hate girêdan îmanê xwe zêde dibe. Ema î nefsê xwe xerab bû çiqas şeytanan girê de le'enno bere nefsê wî hîn şeytên xerabtir e. Şevê yekê Xwedê Teala şeytan gî girê dan. Tu nefsê xwe ma nefsê xwe em çê bikin. Va meha ku însan nefsê xwe çê bike gelê misilmanan. Xwe berva Xwedê Teala bide. Şevê yekê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê qapê cehennemê gişkî têne girtin û venabin. Wiqasa rehmê Xwedê Teala daketê dixwaze gunê îbadê xwe af bike. Va jî hediyeke pir re mezin e. Va jî ji ezametê Xwedê Teala ne qapî cehennemê vê mehê bigirim. Meheke bi ezamet e, meheke bi rehmet e. Û qapê cenetê gişkî vedibin. Qapê xêrê gişkî vedibin. Emelê salih tê de bike. Tewbe bike. Rebbî xwe vegere. Heta dibê ku werga bû Pêxember aleyhî selatu weselam dibê yek ban dike melaîkak ya baxiyel xeyrî eqbil ya ê hanî xêrê dixwaze ya ê hanî dixwaze gunê xwe af bibin ya ê hanî dixwaze xwe berva Xwedê Teala bide were va meha xêrê ye meha rê ye meha qapî cenetê gî vebûne meha qapî cehenimê gî girtîne. Û ya baxiyê şerrê eqsir, ya ê hanî gunekarê rê şaşta darê biterkîn, nerindî xwe biterkîn. Gelê misilmanan wextî vê mehê ezîm qapê cehenimê gî hatine girtin, qapê cenetê gî vebûn, şeytan gî hatine girtin. Yanî çi emelê xêr e, çi rindî ya Xwedê Tealan daxist te vê mehê jî xerabiyê xwe neterkand. Di vê mehê jî tobe nekir. Di vê mehê jî ber ve Xwedê Teala natikê kî çaxwerê gelê misilman. Va hediyana va mehê bi rehmet û wextê Xwedê Teala gunên te af nekikê kî ça gunên te af bine gelê misilman. Va meha ku em îbadetê zêde ji Rebbê xwe re bikin. Dûva me gotî tiştî gişkî ino şeytan hatine girêdan, qapî cehenimê hatine girtin, qapî cinetê vebûn û Xwedê Teala melaîkê Xwedê Teala jî ban dikin, dibê êhanî xêrê dixwaze werin û êhanî gunekar biterkînin nerindî xwe û Pêxember aleyhî selatu weselam dibê her şev şev Xwedê Teala hinek îbadê xwe ji arî cehenimê xelas dike. Hinekan xelas dike, ew ê xwe etiq dikin, xwe kirîn, arî cehenimê dûre xwe xistin. Di va tiştana gişkî Pêxember aleyhî selatu weselam dibê Xwedê Teala hinek îbade xwe etiq dike, ey arî cehenimê xelas dike wana. Vana nefsê xwe bi îbadet û taetê xwe dûra arî cehenemê xistin. Her ku şev şev Xwedê Teala binêre kîjan îbada zêde taetê dike, xwe berve Xwedê Teala dide, dûra gunan dikeve, rê xêre de dimeşe, Xwedê Teala vî dûra arî cehenemê dixe. Gelê misilmanan Pêxember aleyhî selatu weselam dê men same Ramadan îman wehtisaben gufire lehu ma teqeddem min zenb. Pêxember aleyhî selatu weselam vê hedîsê dibê kî rojê bigire bi niyetê îmanê ino Xwedê Teala ser me kirî ferz e. Ji tirsê Xwedê Teala re ez digirim. Ku ez negirim cezeyê xwe yî pir e, va tişta kî dil keve. Ino sebê rizabûnê Xwedê Teala çi gunî wê ye Xwedê Teala av dikî. Meha rehmê, meha emel tê de ne erzan e. Emel tê de ney qolay, ney erzan e, biha ye. Em xwe berva Xwedê Teala winin, emelê salih bikin, pê pê em layiqe rehmê wî bin, pê gunê me af in. Pê em layiqe rehmê wî bin, pê gunê me af in.